Roj baş hevano, em ê îro savarê û goştê pas çê bikin. Xwarineke kurdî ya û gelkî xweş a. Em ê niha vê ca dest pê bikin. Em ê niha goştê xwe berdina beroşê. Tamam vê ca. Vê ca em ê niha avayê berdin serê. Em ê niha xweya wê jî berdine serê. Vêca em ê devê wê bigirin. Anha weke ku hûn dibînin goştê me di kelê hevano nêzî demjimêrek û 40 xulekî yanî saetek û 40 deqî wê wiha bikelê. Niha goştê me li ber çêbûnê ye, vê cemê sevara xwe jî çêdikin. Ava germ e ya kelandiye û hinek jî ava goşt e. Em ê niha kê sevara xwe jî berdinê de vê cem. Me sevara xwe berda. Sevar tenê 15 xulek yanî 15 deqa de çêdibe. Xweya xwe ji mê berdê ji xwe xwe ji bîr nekin. Niha jî xwarina me amade ye hevalno, goştê me jî amade ye. Zalata me, çiqilmast, her wiha xwarina netewî savar. Devê cemê bixwin û niha bi xatirê we.